Piştevanên Serok Donald Trump li ostanê Oklahoma piraniya Emerîkiyên spî guh nedan rênimayiyên xweparastinê ji vîrusa korona, digel wê jî ji me re amadebûwan ji bo guhdarîkirina gotara serokî ne li gor rehîviya wî û berpirsên kampêna wî bû. Berova jî vê girseyê xwepêşanderên tevgera binavê Jiyana Reşan hêjaya piranî bi maskên berdev û lêvan li dijî hatina serokî bûn ji bo vejandina kampêna xwe ya hilbijartinan. 5 months from now, we're going to defeat Sleepy Joe Biden. Piştî 5 mehêdî em ê li hember Joe Bidenê xewar bi ser kevin. Ew dê çawa ji dest rizgar bibe. Em ê tevgera çepa radîkal rawestînin, em ê paşeroja ewlew delîveyan bo Emerîkiyan ji her nijadî, rengî û olekî ava bikin. Good afternoon, everyone. Neyarên Serok Trump û namzedê demokratan ji bo hilbijartinên serokatiyê dibêjin serokî bi tinê her ji berjewendiyên xwe heye. I was disturbed, however, to see the president crowing. Ez mendehûj bûm dema min serok dît sloganê erg bi dawî hat bilind kirî li demê ku gelek kar maye bête encamdan. Êşa gelek Emerîkiyan kur dibe. Welatê me rastî zehmettirîn dem dibe. Donald Trump nizane çil vî welatî diqewime. Ev bawerî pitir tê rojevê piştî derketina kitêba şêwermendê ewlehiya niştîmanî û alîkarê nêzîkî serokî John Bolton ku pitir ji carekê nivîsandiya Trump bi tinê hizra berjewendiyên xwe dike. Her çaba komariyan bawerî heye ku Trump wê gereka diya serokatiyê bibe ji ber siyasetên çewtên Biden û demokratan. Hizra vê berhevkirinê bikin. Serok Trump baş li ser malbatên kirêkar, karkerên biçûk û cûtkaran kêm kiriye. Joe Biden dixwaze bacê bilind bike. Serok Trump bersîngê Çînê digire. Biden dixwaze vegere serdema xwe radestkirina aborî. Biden dê karên Emerîkiyan ji dest wan derxe. Şareza bawer dikin ev nakeve serê piştevanên tevgera binavê Jiyana Reşan hêjaya û wanan natirsîne. Egerçî ew hewl didin tevgera xwe dûr bêxin ji kampênên hilbijartinên serokatiyê, lê her kes bawer dike ku derketina vê tevgerê xizmeta kampêna Biden dike. I would say it's indirectly helping Joe Biden. Ez dikarim bêjim ev bi awayekî nerasta rast alîkariya Biden dike. Amadebûna me li vir ne ji bo piştevaniya kandîdê demokrata ye. Lê ew kesê niha di kûçka spî de alîkariya peydakirina neheziyê kiriye. Digel destpêka 2021 Trump di koşka spî de bimîne yan Bidenê ku tê de 8 salan cêgirê serokê berê bû vê carê bibe serok, erkê serekî û bi zehmettir ji vejandina aborî û rawestandina vîrusa korona û tevaya erkên bi rêveberiyê dê neheştina ferq û cudahiya nijadî li dijî reşan be û da mirkandina hestên neheziyê di Emerîkada. Dexîlê Şemo, Dengê Emerîka.